Gelî temaşevanan, careke dînê li bajarê Kobanê li gundekî em dosya çîrokan û merselan li gel we ne. Roj baş. Zarokên hêje û delal hûn bi xêr hatin. Bernama çîrokan. Em ê gotinê pêşiyan jî ji we pirs kin û çîrokan ji we re bibêjine. Gotinê pêşiyan em îro çi ji we pirs kin? Bira çetin bê, qolayî bê? Tiştekî min heye dar e. Li ser dêr henar e. Li ser henêr gopal e. Li ser gopêl rist e û li ser ristê kulmist e. Çi ye? Xwedê zanî çetin min. O çetin ji we pirs kirine. Hûn nizan derxin. Tamam ez ji we re bêjim ev vaya teşî ye hûn teşî nas dikin. Teşî wextekê yanî em bêjin diya we pîrka we herî çê dikir rist pê tevin çê dikirin pê tevin çê dikirin. Tevinan jî çînê xwe hene çînî dernexwîn heye aşiqlî heye mîzga heye zîncîr heye Reng reng çîn çê dikirin, ew ji te pê dikirine tevin û tevin çê dikirin. Mom em dîsa me ji we re got mersele teşî ye, ez ê ji we re çîrokê bêjim. Çi hebû çi tinebû ez ê ji we re çîroka Hepûn bibêjim. Bavê Hepûn şêrek hebû. Şêr zati yanî melekê xwezayê ye, daristanê ye. Melekê daristanê şêr. Şêr nexweş ket. Çi bû şêr? Nexweş ket. Nisax ket. Her kesek çi heywanat hebûn gişkîn hatin şêr ziyaret kirin, elem yekî tenê nat. Kî tê de nat? Rûvî nat. Kî nat? Rûvî. Rûvî nat. Nevê wî rûvî jî Hecî bû. Nevê wî rûvî çi bû? Hecî bû. Hecî nat. Hecî nat eskerê li cem şêrî honî tewrî Yanî ê tewrî mezin jî ê fermandarî qeraran ku derxê çi qewetê bikê jî gur bû. Nêvê gur jî çi bû? Navê gur bavê Hepûn bû. Navê gur çi bû? Bavê Hepûn bû. Got ku Hecî te li kê derkê dî qerar derxist, emir derxist. Got te Hecî li kê derkê dî tî Hecî bikujîye. Ê hirç feqîr e, berê feqîr e pir nizanê. Hirçê rûvî dî la got Hecî got fermana te rabû bavê Hepûn te li kur bigire. Şêr qirar derxist ku te bikujê. Ê rûvî çi ye? Rûvî zexel e. Rûvî çi ye? Rûvî zexel e. Rûvî çû li ser herîşkê Samuaka xwe dî, yeke tixtoran dî. Samua xwe rakir û hat û dî ku rûvî tê, rûvî girtin. Got em kê te bikujine? Ê got hele faydeyê min bigirin, hele pirs kin min çi kiriye, hînga min bikujin. Birine ba şêr got xêr e got tu natî te serok li min nexist. Got ya şêr got ez çûm min tixtorî dixwend. Got te tixtorî li kur dixwend? Got min çû li Almanya Xerbî min tixtorî dixwend. Ez tixtor im. Samua min e wê vê derxist. Ê temam şêr got ku hatî tu tixtorî de min binêre li ko tu derdî min zanî nizanî. Ê rûvî samua do ser do vêre do vêre. Rûvî derewin dike besî zexel e. Rûvî got rûviyê te qûrqûr dikin? Şêr got erê. Got pozî te fisfîsk dike? Got erê. Hanî hat guhê şêr de got. Got dermanî te dizî vê re got. Got dermanî te nigî hepûn qut kin bi ser êrdin yanî were şewitandin tu bîn bikî bînê nigî hepûn tu bîn bikî got tê rehet bibîye. Û got aşkere meke. Û şêr cî de qet qerar derxist nigê hepûn dayîne erdê hepûnê feqîr nigê hepûn qut kirin û şewitandin dane ber pozî şêr. Ê şêr jî temû qoneyê xwe pê kir. Şîr ku hato bîn kir şîr rehet bû nigê hepûn jî qut bû. Rûvî zexel e, rûvî wa samea xwe rokir û dîsa riviya çû li ser rê hepûn sekiniya. Li ser rê hepûn sekiniya dîk xetrekî hepûn ji wê de tê bi sê nigan e, xûn jê tê, hepûnê feqîr rezî li riso bî. Rûvî hate pîşê go bavê hepûn go xêr e te? La got çi xêr e min? Go ord malê fesada neketo go ma ez ê di vî halî ketama. Fermana te em derxist ku min tu bi dar da kirê, got te çû nigê min qut kir. Ê rûvî ji xwe wê de baz da. Rûvî honî hat, xwe xelas kir û nigê hepûn jî qut kir. Va tê çi wetê va çîroka? Va tê wetê çîrokan meselê binê te dî çi fitne ye. Fitne kir. Fitne kir nigê hepûn derew jî nigê hepûn jî qut kir. Fitne jî pir e xerab e yanî însan fitnan mabênê kesî berdê hevdi. Yekî şorek nekiribê tu bê filîn filan şora kirî. Yanî hûn hevalê hevdine bi hev re dilîzin. Yanî topa we ku yekî bir û çû hûn bê filan kes birî çê derewan bikin. Dibe ku hûn çavê xwe nebînin hûn kesî bernede hevdi tim ji hev re rind bin. Li dibistanê mamosteyê xwe re bi însanê rind re tim xweşik bin, lewend bin, bedew bin, çeleng bin. Xweş bû çîrok. Erê. Çîroka min çû vê xetrê em car hê dibê çû diyaran ya xetrê jan bê çîroka min çû li qatê rehmel dê bavê cimatê. Ka çepikê we.